Ez ê behsa keçeke 13 salî bikim. Ji gundê Qinêyê Kobanê ye. Ji bo eskeriyê hatiye birin. Navê wê Fereh Hesen Xil Xilêlî ye. Xwîşka wê Diyana ji Rûdawê re dibêje. Demjimêr heştê êvarê roja heftê vê mehê bû. Fereh ji ber deriyê mala wê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin. Her wiha dibêje ew şeş xwişk in. Tenê birayekî wan hebû. Ew jî di şerê zindana Sînaa de li Hesekê şehîd bû. Piştî wî yanî piştî şehîdbûna wî bi mehekê dayika wan jî ji qehra şehîdbûna kurê xwe wefat dike. Xwişkeke din jî di nava YPJ'ê de ye û berî du hefteyan xwişka wê ya biçûk Fereh ji bo eskeriyê hatiye birin û niha li Dêrîka Hemko ye. Diyana got vîdeoyek ji wan re hatiye şandin, hûn dibînin ev vîdeo ye. Xwişka wê yanî Fereh tê de xuya dibe, 13 salî ye, son dixwe weke ku hûn dibînin û dibêje ez êdî bûme şervan. Bavê Fereh dixwaze keça wî vegerînin ji ber ku hîn zarok e, nikare bibe şervan, nikare şer bike. Ez ez hema va qîçkê me heye. Vayê çûke hîn se bîşeşan emir 13 sal in. Verê kurê min şehîd ket li Hesekê. Koşercê bû, kuşto bû, kirin. Pê wê re çend roj ma deyîk hiya şewata ew jî mir. Qîza min ê dîne ew jî got ke hema nêv hevalan e. Ew jî ji deşa malê kir çû. Vayê çûçik dest min a mayî. Emrê xwe 13 sal in, 13 sal. Geşto dîn û îmanê we û rehmê we li vê qîçkê dibe. Kesî xizmeta min kê tune bû keke min ew jî dehrê li xwediya re rokê tê rê dijî darê. Malê wan beldozereke bînin xwanî min jî bişehetînin. Mal min eynî tareke de herim. Eva tenê bîrê bîrê kund ber ber malê me. Yanî qe rehm û wijdan nema dîn nema. Yanî va va qîmeta şehîdan a cem we. Di min di şehîd dane di di. Yek kurê min e yek kurê birayê min e. Û û kî di sal nîvekê de. Rehm bikin wijdan bikin ve qîskê min vegerînin. Min venegirîne eynî dikê qomileke şek me malê bişehetînin. Û bihîst çi got? Dibêje eger hûn keça min venegerînin ez ê êdî malê bi ser xwe de hilweşînim. Ez nizanim yanî kî ne yên ku ciwanên şoreşger kî ye çi ye ev keça 13 salî ev zaroka 13 salî birine. Heyf e binêre kurekî wî bere şehîd e. Di şerê Hesekê de li dijî DAIŞ'ê şehîd bûye. Biraziyekî wî jî yan jî kurê birayê wî ew jî şehîd bûye. Xwişkeke wî yanî keçeke wî yê din di nava YPJ'ê de ye. Ne guneh e hûn vê keça 13 salî dibin çi yanî keçeke 13 salî tenê dikare bixwîne, li mal be, nabe şervan, nabe şer bike.